Yekê Îlonê roja aşîtiya cîhanê ye. Ez destpêkê serokatiya xwe pîroz dikim. Girtiyê hefs û zêndana, hevalên kûsk û çepera de li ber xwe didin wa pîroz dikim û gelê bindest pîroz dikim. Bes nav roja aşîtî ye bes aşîtî hîç nînin. Aşîtî naxweyê em niza aşîtî li kî de ye. Aşîtî li cîhanê de heye bes Kurdistanê de nînin. Nimûne, Ebû Xatikê me ji ber ya di roja çû şehadetê. Aşîtî nînin. Milet wekîliyê me hemî li hefs û zêndana de ne. Aşîtî li kû de ye? Ecêba cihê vê aşîtî li kû de ye em bibînî. Ya jî aşîtî ji Kurda re nîne. Deriyê aşîtiyê ji Kurda re girtiye, ji cîhanê re vekiye, ji Kurda re girtiye. Ka yazarê me kes naxweyên, hemî li binê hefs û zêndana de ne. Ebûqatê me naxweyên, hemî li binê hefs û zêndana de ne. Çi însanekî serê xwe rakê bêje ez Kurd im, ez zilmê qebîl nakim, hemî li binê hefs û zêndana de ne. Ecêb e, aştî li kû de ye? Çima aştî me nabînê? Çima mafê her kesê heye, çima mafê Kurdan nînin? Ez pirsyarê ji va dikim, ew ê dibêjin îro roja aşîtî ye, roja aşîtiyê bi xwîn pîroz dikin. Deriyê vê aşîtiyê bila ji miletê Kurd re jî bê vekirin. Mînak ev wargehek ya penaber e. Ev e salek û du heyv e, salek û du heyv e me xelas bûyî em ê li bin ambargoyê de ne. Dayika zarokê xwe hinda kirin, îxtiyara jiyana xwe ji dest da. Nexweşê me hemî qelb krîzî derbas kirin. Ecêbo sebeba xwe çi ye aşîtî nayê li gel me? Çima em aşîtiyê nabînî? Roja aşîtiye bes em aşîtiyê nabînî. Ne îlacek ji bo vê wargehê tê karanîn, ev e dibîstan berovekê ne ye, ev xwendevan nizanine yê çi rengî biçin dibîstanê çi rengî bêne, ne doxtor e, ne îlac e ji bo vê wargehê, ecêbo aşîtî li kû de ye? Ez dibêjim rojekê hûlê taybet de gelek deriyê aşîtî li her kesê bê vekirin û miletê Kurd bila destê xwe bidê yek du şiriyê xelet bizivirê. Dibêjê tu kî bî bila tu ew bî bes rojekê tê her biçî ser giyayê xwe hişîn bibî. Ez vê banga heş Ji xwînmija re dikim, bila şiriyê xelet bizivirin, destê birayê xwe bigirin, heta em nebî yek, em ê biçi yek bi yek. Serketin. Ez wek hemwelatiyekî Wargeha Şehîd Rostem Cûdî, navê min Sedîq e. Ez dixwazim nêrînê xwe derheqî Roja Aştiya Cîhanê nav lê tê kirin. Ez dixwazim nêrîna xwe derheqî wê de bênim ziman. Tabî gotina herî xweş ya Di dinyayê de ji bo însanetî bûyî bingeh gotina aşitiya cîhanê ye. Ji bo wê em vê rojê li hemû kesên ku li beramber vê gotinê rêzdar in em pîroz dikin. Tabî kî yanî gotin û emel hinekî ji hevdu cuda ye. Yanî wek rojekê aşitiya cîhan e taybet ji bo netewa Kurd yan jî ji bo netewên ku Mafê wan ji dest hatine girtin. Ji bo mafê xwe bi dest bixin rojekî pîroz tê binavkirin. Ema beramberî wê ji bo ew netew jî bigihin heqê xwe di rojekî aşitî de jiyan bikin, rehetî de jiyan bikin. Mixabin ev rojê jî ketiye bin xizmeta hinek kesan de, hinek dewletan de, hinek welatan de. Ji bo wê em wekî rexne jî bikin dibe hinekî yanî vegerin miqamek din feqet rastiyek ya wê heye ji ber ku em wek netewa Kurd yanî em li aşitiyê digerin, em li barişê digerin, em li huzûrê digerin, em li wekheviya însan digerin. Mixabin heta niha jî me wek netewa Kurd ev tiştê ji bo me nehatiye pêşkêşkirin yan jî Alîkariyekê ji bo em jî wekî însanan wekî hemû gelên ku azadiya xwe bi dest xistîn em jî azad jiyan bikin. Ev tiştê heta niha me nedîtiye û li beramberê me jî tiştên yanî li derheqê vê rojê de yanî bêmafiya herî mezin tê jiyankirin. Örnegên we bi sedan hene. Yanî eger di welatkê de qebristan bêne xirokirin, eger di welatkê de kesên ku xwendewan in, yên eboqat in, yên ku yazar in ew ne bên girtin û bê ku tim mafê wan ê girtinê hebitin, Tê mano ew rojê ji bo berjewendiyê xwe dêne koronîn. Örnega dî jî em wek gelê Mexmûr, wek kampa Mexmûr ev nêzî salek zêde bû. Yanî ambargoyek li ser me ye. Em miletekî mihocir in, em ji ber zilma dijmin rabîne. Em li roja aştiya cîhanê digerin, em li aştî digerin. Feqet li here jî bêguman eynî ev kesane yanî me bi yanî bi bêmafgirtinê didin jiyankirin. Yanî derheqê me de tiştê herî bêmafî didin meşandin. Ji bo wê jî em vê rojê yanî em pîroz dikin feqet li beramberî me bêmafiyekî herî mezin tê jiyankirin. Daxwaza min jî ew e Yanî ev rojê madem ki rojekî aştiya cîhanê ye, ji bo me jî yanî kesên ku dibê em vê xetê diparêzin mutlaqa gerek çavê xwe ji bo me jî negirin vekin. Yanî rewş hinekî wekî rixne lê tê. Em dixwazin wesan bênin ziman. Ji ber nêzîkatiyên ji bo me ne li gorî gotina aştiya cîhanê ye yan jî mafî parastina însanan e. Ji bo wê Yanî rewş wisa tê meşandin. Tabî kî em wekî gelê Kurd taybet wekî netewa Kurd daxwazên me em bi hemû gelan re azad jiyan bikin, biratî jiyan bikin, bi hemû kesan re dostanî jiyan bikin. Ema mixabin tiştê ku nuh li ser me tê meşandin 26 sal em li dewleta Iraqê de û li Herêma Kurdistanê em jiyan dikin ema bêmafiya herî mezin jî nuh li beramberî me tê meşandin.